Silav bînerê Zarî Kirmancî nûke milyarîga rêzan ku ev ro bêjîn heftemîn weşana xûla pilingê di reş dê bi dawî hêtin ku di navbeyna pêşmerge û herwiha çiyayê Şirînê rêve çîtin bo eway bizanîn da xwe bîroka damezrandina vê xûlê bo key digerê te ve çi wekir ku ev xûle bête damezrandin bo eway hem genc û lawê devera Barzan herwiha yê Herêma Kurdistanê bi şêweyê giştî tê da beşdar bin û herwiha bo salê dahatî wan divê çi biket me nûke rêzdar Mehend Barzanî serperiştiyarê xûlê dike da. Seyda Mehend eger hawkar bit gel min zor spas bo vê derfetê ku te de bînerê Zarî Kirmancî eger bi me baz bikey da xwe bîroka damezrandina xûla pilingê di reş bo çi digerê te vengo çi vi bîroke we kir ku vê xûlê damezrînin? Pêşekî bi xêr bin û silaveka germ li bînerê Zarî Kirmancî. Bîroka vê ew ew heza me bû bo topanê me hemca li gundê xwe yê rêzan topanê dikir me got xulekê vekên bo me vekir 16 tîm bûn 2017 yekem xula me. Hêdî hêdî mezin bû par 32 bûn ev sale maşallah 64 in şukir bi Xwedê û me li bere saleka dî 128 ta vekeyn û hedefê me yê serekî jî ew e piştgîriyê li genca bikin û piştgîriyê li laebê topana topî pê bikin bo ewê bigene astekî berztir jêrxanekî biçêkên pê çi bin çine nadiyê mezin wekî meselen la ewê di Ewropiyê de heye ev laebe xir digene astê mezin em hez dikin lêre tiştekî we çêkin bo Kurdistan. Belê. Wekî te amaje pê day ku bîroka damezrandina vê xulê ku bo sala 2017 vedigeretin. Bo sala dahatî jî wekî te amaje pê day ku hûn gul bere jimarê di van tîpa ziyadtir bikin. Ev li ser astê devera Barzan û îdara Soran yan li ser astê Herêma Kurdistanê jî bi rêve çî van xula? Nexêr li ser astê her pênc parêzgahê me em Kerkûkê jî hesab bikin. Her pênc parêzgah înşallah dê ferîqa dawet keyn û beşdar keyn li xola vê. Bêjin ev rû ku yariya dûmahiyê ket navbeyna Pêşmerge û Çiya Şirînê bi rêve çidin. Birawê vê xûlê hingul bere çi bo biken? Çi tişt bo dide kirdin bo ewey salê dahatî ziyatir genc û lawê me yan bijîn werzişvanê me ziyatir beşdarî di vê xûlê de bikin? Belê tebî em heyl ka sal pişt me ev kasê werdigirin û em xelatekî madî jî em deynê. Nadî hebûne bêjin di Herêma Kurdistanê yê di Iraqê ku di van rojê dibêjin di van du mangê bi rêveçûna vê xulê ku serdana hango kiribî bo ewey yarîzanê di baş hilbijirin ku li wan yana yariyê bikin. Belê hindî bes min haylê yanî tensîq dike me kirî nadiya helo hatin û nadiya hevlêrî jî hatin bo ewey berê xwe bikenê ka laebê di baş çi hene lê bigirin bo fêrga xwe bo nadiya xwe şebaba xwe. Û wekî dî jî ez mutmeîn im ku çend ewekî dîşê hatê, nadiyekî dîşê hatê ku bi xwe bikene laeba û lê bigirin. Eger dûmayê pirsiyar te bikem bo sala dahatî hingol ber niye ku yarîgeheka gewretir wekî em taze dibîn ku cemawerekê zor bêjin ku jimara tîpa bijîn ev sale ziyatir bû ku 64 tî bûn. Hingol ber niye saleka dî yarîgeheka gewretir vê xûlê bi rê ve biben. Me plana danayê êre me ya hesab kirî teqrîben 3000 heta 4000 handera tê de em pê çi dibîn bihewînîn. Me li bere bo saleka dî bikeyne nizîkî du cahind. Ca piştî wan bi Xwedê înşallah bo saleka dî de hazir kên çunke rastî hander jimareka handerên zor zor mezin in zor zor in tatê. Em hez kên cihê hemiya bi xweşî hebît û ziyatir jî bikên. Palpiştiyekê jî lê bikên cihekî xweş hebîtin. Baş e, zor spas rêzdar Muhend, zor spas bo vê derfetê ku te de bînerê Zarî Kirmancî. Belê bînerê Zarî Kirmancî wekû rêzdar Muhendî ku serperiştiyarê vê xûlê amaje pê da ku ew dê hewl den salê dahatî de vê xûlê firawantir bike nek ser astê bêjin devera Barzan û îdara Soran belkû ser astê Herêma Kurdistanê jî heta derve jî yarîzan beşdarî di vê xûlê de bikin û her wiha dê hewl den Yarîgeheka gewretir dirust bikin bo ewê çunke wekû diyar e wekû wî jî amaje pê day ku roj bi rojê hem jimara tîpayê zêdetir bît hem jimara cemawerî ku evro zîyatir 4000 bîner yê temaşa yariya dûmahiyê ku di navbeyna Pêşmerge û Çiyayê Şirînê pir rêveçîtin beşdar in û temaşa dikin.